Silav û rêz temaşevanê hêja, di bernameya Kurdî Hîn Dibim de em îro jî mêvanê mala we ne. Temaşevanê hêja, di dersa Kurdî de, di dersa borî de em li ser alfabeya Kurdî sekinîbûn, li ser hinek peyvên taybet em ê sekinîbûn, ser tîpên taybet. Îro jî em ê li ser alfabeyê hinekî dî berdewam bikin. Temaşevanê hêja, xwendevanê me jî li hêviya me ne. Hûn jî bi xêr hatine valno. Hûn çawa ne? Baş in. Ser çavê min, Xwedê ji we razî bê. Spas dikim. Piştî heftiyekî dîsa hûn hatine dersa Kurdî. Ser çava hatin. Me got çi? Me got em ê di va dersê pêşî de li ser taybetiyên alfabeya Kurdî bisekinin. Lewra di Tirkî de, li Tirkiyê em karin bêjin axlebe, gelek însanê me xweşik nizanin bixwînin. Yanî xwendin û nivîsandina we gelekî kêm e mixabin. Ji ber ku perwerdeyeke Kurdî nestandine û bi Tirkî standine, xwedê ku pirtûkeke Kurdî dixwînin li gor rêbazê Tirkî dixwînin. Ji ber wê yekê jî Kurd jê fêm nakin. Ji ber ku zimanê Kurdî û Tirkî ji hev cuda ne û tîpê wan jî ji hev cuda ne, alfabeya wan jî ji hev cuda ye û telafûza wan jî ji hev du cuda ye. Ji ber wê yekê alfabe pir girîng e. Anha em di em ji derve gelek însanan dibînin dibêjin ez ez zanim bixwînim. Dibêje ez bi Kurdî zanim bixwînim. Ema wextê ku dest bi xwendinê dikin tu fêm dikê ku bi rastî nizanî. Yanî xwendin çawa ji ber çi dizanin? Ji ber ku alfabeya tirkî zanin, dizanin bi tirkî bixwînin. Dibêjin qey hema dîsê tîpê cuda hene, em wa jî zanibin temam. Lê ne bi wî şeklî ye. Yanî gelekî girîng e ku mirov hemî tîpên kurdî yê alfabeya latînî baş bizanibê bixwînê. Weke me di destpêkê de jî got, a çawa tê xwendin, e çawa tê xwendin, ê çawa tê xwendin, î çawa tê xwendin û ji xey wê yê ku di alfabeya tirkî de nîn hene weke çi? Weke Q em dibêjin, weke wawê an jî W'yê, weke X'ê an jî X'yê ev ne di alfabeya kurdî de hene lê di ya tirkî de nînin. Di heman demê de hinek tîp hene ku di alfabeya kurdî de nînin di ya tirkî de hene. Kîjan in? Ö û Ü. Ev di alfabeya kurdî de ji binî nînin. Tenê xeyn jî nîne yan jî xê yumuşak kê bi tirkî dibêjin ew jî di ya kurdî de nîne lê belê em karin bêjin xê wî tîpî jî nîşan dide an jî dengê wê belkî ew tîp weke şeklê tîp nîne lê belê nîşan dide. Ji ber vê yekê alfabe pir girîng e yanî gelekî muhîm e divê em alfabê baş bizanibin yanî malûma serê her ilmî çi ye em karin bêjin alfabe wextê ku Em alfabeyê nizanibin, em nikarin gaveke dî bi pêş ve herin. Belê, em li ser peyvên hilmî û nehilmî em sekinî bûn di dersa borî de. Me got çi? Me got mesela em dibêjin çar û çav ne weke hevdû ne me gotibû ne. Belê, hê jî rewşeke wê ya wilo heye, em ê li ser hê bisekinin hinekî. Belê, hê di kurdî de tenê ev tîp heye. Di kurdî de tenê ev hê heye. Hê. Weke hûn zanin di erebî de sê hê hene. Xê dibêjin, hê dibêjin û hê dibêjin. Ne, sê tîp hene. Di kurdî de em karin bêjin ev xêya erebî nîşan didê. Ne. Û em karin bêjin ev jî belkî vênayê nîşan didê. Lê belê ev nîne di kurdî de. Ev tenê di kurdî de di alfabeyê de cih negirtiye, lê belê di hinek peyvên kurdî de ev tîp heye. Yanî çawa em bêjin belkî ew peyvê ku ji erebî derbasî kurdî bûne di wan peyva de tîpa hê heye, heta em karin bêjin tîpa hê ketiye nav hinek peyvên kurdî bi xwe de. Yanî peyvê ku kurdî ne jî tê de heye em karin bêjin. Mesela em bêjin çi? Ji bo hê em bêjin, em bêjin heke. Heke. Ev ne ev zaten ev ê ne nîşan didê heke. Wekî dê em bêjin hûr. Hûr. Ne. Wekî dê em karin çi bêjin? Hirî. Hirî. Belê. Hirî çi ye? Tirkî dibêjin yün. Belê. Hirî, yün. Wekî din dibêjin hêk. Yan jî hewî. Çi? Hewî. Hêwî mî, hewî mî? Hêwî. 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 Hêwî yan hewî. Belê. Hewî jî heye û hêwî jî heye di kurdî de. Hewî çi ye? Hewî bi tirkî Hi? Kuma. Bi tirkî dibêjin kuma. Ku bi vî rengî bane çi bane? Umut. Hêwî. Na. Ez ji we re bêjim, ewa ku hûn dibêjin beklentî çi ye? Hêvî ye. Hêvî. Hêwî dibêjin çi? Bi tirkî dibêjin rutûbetlî. Mesela ev der hêwî bûye. Yani rutubet almış. Ne? Hêwî. Rutubetlî, nemlî. Hêwî, nemlî. Bi kurmancî, yani daha bi rastî tirkî nemlî, bi kurmancî hêwî. Lê ewa ku we got umûd, ümîd, ew hêvî ye. Yani li vê derê ew çi em bêjin me çi fêm kir? Me ferqa wa û veyê Min bi rengekî eşkere fêm kir. Yanî ku tu ji dêla wê tu vê bibêjê an jî ji bedêla vê tu wê bibêjê mane tê guhertin. Yanî hêwî û hêvî ji hev bi tevahî cuda ne. Di peyvên ji hev cuda ne. Min fêm kir ev de ne? Ve û wê ev pir girîng e. Li hinek herêma mixabin ew tevlî hev bûne bi çekî. Yanî hinek herêma ji dêla vêyê wê dibêjin, ji dêla wêyê vê dibêjin an jî yekê ji binî bi kar nayên yeke tenê bi kar tînin. Ev pirsgirêk e ji ber ku ji ber çi? Ji ber ku gelek peyv bi vê ji hev cuda dibin. Mesela tu bêjî ev û tu bêjî ew ji hev cuda ne. Ev ji bo tişta nêzîk, ew ji bo tişta dûr em bi kar tînin. Mesela dibêjin ev qenc e, ew ne qenc e. Ew ê dî. Ne, em nabêjin ev ê dî. Em dibêjin ew ê dî, dûr e. Ev baş e, ew ne baş e. Belê. Vê û wê pir girîng in. Belê me got çi? Me got heke, hûr, hirî, hêk, hêvî an jî hêwî an jî hewî. Ev ne çawa ne? Bi hêyê tê nîşandan. Wekî dî me got ew Dengê hê heye di erebî de, ew jî bi hinek peyvên erebî derbasî kurdî bûye û me got heta ketiye nav hinek peyvên kurdî de. Em karin çi bêjin ji bo hê? Herî. Herî. Em karin bêjin herî eslê xwe bi kurdî ye jî. Herî. Lê belê em nabêjin herî, em dibêjin herî. Yanî weke hê, weke hêya erebî em bi kar tînin. Wekî din em dibêjin çi? Dibêjin helandin, heliya. Helandin, helî. Çi helandin? Erîmek. An jî helîn, helîn, erîmek. Kerem ke? Merî kan bêje hemû. Hemû. Em karin bêjin hemû jî, em karin bêjin hemî jî. Belê. Li hinek herêma dibêjin hemî, hinek herêma dibêjin hemû. Herêma Cizîrê exlebe î bi kar tînin. Kerem ke? Hemê. Hemê. Yanî ev hemê yani çikî zêde xira bûye. Eslê xwe Muhammed e. Ne Muhammed aleyhissalatu vesselam navê pêxemberê me. Lê belê ji ber ku miletê Îslamê gelek ji hev cuda ne. Yani yê ku bûne misilman Ereb in, Kurd in, Ecem in, Tirk in. Ji ber wê yekê êdî navê Muhammed jî gelekî hatiye guhertin. Li derna bûye Mehmed, li derna bûye Hemê, li derna bûye Hemedo. Welhasil hatiye guhertin lê em karin bêjin ew hê jî derbasî kurdî bûye. Kerem ke. Yekcarna em dibîzin ku navê Ehmedê Xenî wextê ku dinivsînin Ehmedê Henî dinivsînin. Ê ê doğru çawa ye Ehmedê Xenî? Yê rast çawa ye? Ez vî rengî binivîsim navê wî em mesela wextê ku em bi erebî dinivîsin çawa dinivîsin? Bi vî şeklî dinivîsin. Ehmed yanî hê tê de heye. Ne hê ye, hê ye. Ez vê jê bibim. Me got çi? Hê. Êdî em niha yanî li gor alfabeya latînî em bi vî rengî Ehmedê Xanî lê hinek jê jî Xanê qebûl dikin. Xanî. Lê wekî dî tu bê hanî, hanî ew çênabê. Ew xelet e. Hinek jî îdî mesela bi xan navê gundê wî ye, ji ber wê yekê em dibêjin Ehmedê Xanî çêtir kitabî çêdibe, çêtir rast dibe. Çiko em yekî ji ku derê bê em dawiya bajarê wî î tênin ne. Mesela em dibêjin Ehmed Arifê Cizîrî. An jî em dibêjin mesela dibêjin çi Seîdê Nursî. Ji Nursê filan kesê Mêrdînî ne yanî î yanî te bi tirkî dibêjin nîsbet îsî ew na eydî wir dike. Yani dibêjin ez Mêrdînî me. Ji ber wê yekê dibe Ehmedê Xanî rasttir e. Lê lê di nav gel de weke Ehmedê Xanê hatiye belavkirin, hatiye belavbûn. Yani ew jî belkî em karin bi rastî qebûl bikin ema kîtabiya wî Ehmedê Xanî ye. Filan kesê Mêrdînê, filan kesê Îzmîrê, filan kesê Romî, filan kesê Bexdadî. Mewlana Xalidê Bexdadî heye. Weke ew zanin berî Bedîuzzeman Seîd Nûrsî ew jî em karin bêjin mucedîdekî zemên bû berî Bedîuzzeman. Mewlana Xalidê Bexdadî ew jî kurdekî li Iraqê ye. Belê Ehmedê Xanî rasttir e. Li vê dirê jî ev heya erebî ye em karin bêjin ne. Em nabêjin Ehmed, em dibêjin Ehmed. Lê baldar bin ne em nabêjin Ahmed. Weke tirkî em ayê nanivîsin. Ji ber çi? Ji ber ku li wê dirê peyveke dirêj nîne. Yanî li wê dirê ew kurt e Ehmed. Em dirêj nakin Ehmed, Elî ev ne weke e dinivîsin. Tirkî de xelet e li gor me ya rast e ye. Ez wê jî binivîsim Elî her me dest pê kir. Elî bi rastî li vir eyn jî heye lê em ti care ayê nanivîsin. Wêne zanibin. Hinek carna dibêjin qey ji ber ku hingî Elî elimî ne dibêjin qey her dem Elî Alî nivîsîne, Elî dît, Alî dîtine. Dibe ku tu vî rengî dinivîsê dibêjin te xelet nivîsandiye. Rastiya wê ev e, ew adê xelet e. Kerem ke. Hevalê min malê erebî ye. Ez tim dibêjim ereb e. Erebî ye cuda ye ereb cuda ye. Ereb e. Ez dibêjim navê min Huseyîn. Ew tim dibêjî na na Huseyîn, Huseyîn dikî dibêjî. Erê dibê Huseyîn e xira dibê. Çunku eslê xwe Huseyîn e. He ye. Ne he ye. Huseyîn. Erê li hevalê te jî ne erebî ye ne bizanibin. Ne erebî ye jî ne erebe ye jî ereb e. Yani ne tevlî ev nekin. Ev dibêjin çi? Ereb. Eslê xwe li vir jî em vê nivîsin. Yani weke eynê em îşaret dikin. Ereb. Mesela dibêje ereb ku tu bi vî rengî bîsê xelet dibe ji ber çi bê ereb e. Lê ku tu bê hevalê min ereb e. Tu bi vî rengî binivîsê rast e. Ku tu cuda nenivîsê bibê ereb e. Ereb e. E cuda ye di kurdî de ku tê paşiyana nav dibêjin lêkera bûn kerem ke. Mamosta divê evî heval hewal tê zanibin. Ew her du jî Hewal xelet e. Ya rastî heval e. Heval e. E. Wek ku me got yanî vê û wê li hinek herêma tevlî hev bûye rastiya wê heval e. Tê zana pirtûka de hewal dibe ew jî rast yanî. Min pirtûka de hewal nedîtiye ku ku hûn bibînin jî xelet e. Na. Na ya rastî heval e. Heval, hevaltî. Belê helandin me got em dibêjin hîle. Mesela em em bê tirkî dibêjin hîle lê eslê xwe çi ye hîle ye. Hîle an jî em dibêjin hesp. Ne hesp. Hesp em nabêjin hesp. Ne em bêjin hesp zêde zeîf dibe nikarê bare hilgirê nikarê kes lê nikarê swar bê lê ku te got hesp hêzdar dibe ne qeweta îşê dibe. Belê we fêm kir ne hê lê belê weke me gotî di kurdî de tenê ev hê heye. Ev heye ya ku em bêjin vêna nîşan didê ew tune ye. Em li gor çi je ferq dikin? Li gor rewşa hevokê. Xwe di hevokê de çawa hat em bi wî rengî dixwînin. Vêna zanibin. Wekî dî xê heye, tîpê xê me niha jî gotibû. Xê me got erebî de bi vî rengî tê nivîsandin. Ji ber ku erebî kêm zêde miletê me dizanê. Xe di kurdî de tîpa xe bi vê bi vî tîpî yan jî bi tîpa X'ê tê nîşandan. Belê di kurdî de ev jî pir girîng e ji ber ku peyvê kurdî gelek di gelek peyvê kurdî de tîpa xe derbas dibe. Weke çi? Weke em dibêjin xatir. Xatir. Weke em dibêjin çi? Weke xanî. Xanî. Weke xanê. Xanî. Weke wekî dî em karin bêjin. Xezal em bikarin. Xezal em ê wêne werine xezalê ew piçikî cuda ye tiyeke wê heye. Xêr. Ne. Xêr. Weke. Em ê xezal binivîsin bila li vê dirê bê. Xezal. Kerem ke. Xal. Xal em karin binivîsin. Karin xaltî jî binivîsin. Ne. Em karin xav binivîsin. Xav çi ye? Xav He? Olmamış. Yani erê çî dibê xav. Bêjin xav çî. Yani hê çê nebûye. Hê nekeliye, neqeliye. Yek jî xew heye. Xew, xew heye. Xew jî heye û xewn jî heye. Xewn. Ferqa wa çi ye? Yek xew e yek xewn e ne? Yani eleqa bi hev re heye. Kerem ke. Yek xew razandin e. Razandin e. Yek jî ya ku tu diraz dibînin. Erê ya ku tu dirazand xew de dibînin. Belê wekî dî em karin bêjin xeftan. Em karin va mînakê xwe zêde bikin xê. Lê tîpeke dî jî erebî heye ku dibêjin xeyn an jî xe. Ew tîp dîsa di hinek peyvê kurdî de heye lê belê di alfabeya kurdî de cih negirtiye. Em wî tîpî jî wê dengê em karin bêjin wî dengî jî bi vê tîpê em nîşan didin. Yanî xeyn an jî xe weka tîpekî neketiye alfabeya kurdî de lê ew deng bi xeyê tê nîşandan. Weke çi? Weke heval got xezal. Xezal. Belê. Yanî ev xezal yanî erebî de xeyn çawa ye? Bi vî şeklî ye. Ne, xezal. Lê belê em ji ber ku ev di kurdî de nîne em vê jî bi xeyê nîşan didin. Em nabêjin yanî çawa bêjin em nabêjin xezal ji xwe em bi xezal nanivîsin ema em xezal dixwînin. Li hinek herêma jî hatiye guhertin dibêjin xezal. Weke xê dixwînin. Kerem ke. Mamoste yek carnan dibêjin ku xerîb xerîb yoxsa min xerîb. Eslê xwe eslê xwe xerîb e. Yanî çawa dibêjin em karin bêjin xerîb bi vî şeklî tê nivîsan yanî xey ne erebî ye lê wextê ku derbasî kurdî bûyî li hinek herêma dibêjin xerîb Weke belkî li herêma Cizîrê li hinek herêma jî dibêjin xerîb. Em eslê xwe xeyn e. Îdî em bi vê bi vî tîpî wê jî nîşan didin. Em dibêjin çi? Dibêjin xerîb. An jî em dibêjin çi? Xeynî. Ji xeynî te. Xeynî. Yanî li herêma dîsa dibêjin xeynî ama yani çika pêşiyayê ev e xerîb. Wekî dî mexreb. Mexreb eslê xwe çi ye? Xeyn e. Ne. Mexreb. Xurûb ji erebî tê yanî wextê rojava em karin bêjin. Lê di kurdî de ji ber ku xeyn di alfabeya me de nîne em bi xeyê nîşan didin. An jî diçin dibêjin xemsar. Xemsar. Xemsar çi ye? Xemsar bi tirkî dibêjin vurdum duymaz. Vurdum duymaz. Xemsar, yê ku tiştek jê re nabine derd. Filan kes pir xemsar e, yanî tişt derdê wî tiştek jê re ne xem e. Hûn xem zanin çi ne? Xem çi ye? Kul û derd, keder. Belê. Wekî din xulam. Xulam. Ne em dibêjin di kurdî de peyva em karin bêjin rêzdariyê kîjan e? Dibêjin ez xulam. Ne, we bîst ev peyv. Mesela dibêje kerem ke ez xulam. Yanî ez xulamê te, ez koleyê te xwe biçûk dike, nefsa xwe biçûk dike. Ev yani însanê em bêjin mutewazî vê peyvê bikar tînin. Tirkî de dibêjin çi ji bedêla ez xulam? Ez xulam na. Bendeniz dibêjin. Bendeniz jî hûn zanin çi ne? Deniz tê de nîne. Bendenizê de deniz nîne. Bende û nîz heye. Bendeniz, köleniz yanî. Belê, we xeyn jî fêm kir an jî xe, wekî dî wê heye, tîpeke kurdî dî wê, ev jî pir girîng e gelî hevala. Di erebî de bi vî rengî tê nivîsandin. Weke weke hûn zanin v yanî ewa ku bi vî rengî tê nivîsandin di erebî de nîne. Tenê çi heye? Ev wê heye û di li alfabeya latînî de jî hevbera wê W ye. Wê. Em çawa dibêjin? Em dibêjin were. Were. Yan jî welat. Wext. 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 Yan jî welat. Welat. Tu nikare bêje velat. Tu bêje velat xira dibe. Yan jî em dibêjin çi? Ew. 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 Ne ev. Ew. Ew ê wî ya lê. Tirkî dibêjin çi? Ben, sen, o. Ez, tu, ew. Ew ê dî. Ew ê dûr. Ew. Yan jî wî. Mesela ku ez bê wî got, yekî ne li vê dirê ye ne? Mesela kê got? Wî got. Ku ez bê vî got, ev heval dibêje. Ku ez bê wî got, yekî dûr e. Ji ber vê yekê ferqa vê û wê pir girîng e. Yanî divê em xweşik vêne îfade bikin. Wextê ku mesela di hêwî û hêviyê de jî ew cudatî heye. Hêwî me got nemilî, bi ritûbet û hêvî ji xwe hûn zanin. Umîd, kerem ke. Wendabûn. Windabûn. An jî em bêjin winda. Tu bêje vinda tî eyb çêdin e xira dibe tevlî ev dê. Winda na. Em bêjin çi vala. Em nabêjin wala. Ji xwe na. Me xelet got na. Ku tu bêje vala cuda ye. Ku tu em bêjin tu bê wala cuda. Wala belkî mana nîne. Lê vala û wala divê newne tevlî hev kirin. Kerem kir. Westiya. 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 Bawer. Mesela vê dirê bawer. Tu bêje baver çênabe. Dibê baweriya min pê heye. Yanî ez lê ewle dibim. Bawerî. Tu bêje baverî weke bav çêdibe. Kerem kir. Yan jî weşiya. Weşiya, weşandin em karin dîsa bêjin. Belê. Û ev jî fêm kir. Ez dibêjim qey. Wekî dî tîpeke dî jî heye ji me re girîng. Em ji em ji jorê jê bibin. Ez karim bibim ne? Belê çi heye? Q heye di kurdî de. Wextê ku mezin bê vî rengê em nivîsin, piçûk bê em bi vî şeklî dinivîsin. Vê nayê zanibin. Q. Q di erebî de bi vê tîpê tê nîşandan. Yani di erebî de çi heye? Qaf heye. Hişk e. Li gor K'yê hişk e. Qaf hişk e û K nerm e. Li vê dirê jî di alfabeya kurdî ya latînî de em bi Q'yê wêne nîşan didin. Wêne zanibin Q weke qe tê xwendin di kurdî de. Weke çi? Weke em dibêjin qemirandin. Qemirandin çi ye? He? Na, em karin bêjin ne. Wextê ku em çawa bêjin dar deynine ser êgir mesela destî tavrekî destiyê bêrê deynine ser wa hinekî reş dibe hinekî wek tirkî dibêjin bronzlaşmak belkî hinekî reş dibe dibêjin qemirî biqemirîne. Erê qemirandin. Wekî din em dibêjin çi? Qedandin. Qedandin. Qedandin yanî xilaskirin qedandin an jî kerem ke. Qîz. Qîz. Erê em nabêjin kîz em dibêjin qîz. Wekî dî em dibêjin qenc. Qenc. Belê. Kerem ke. Mey qelaştin. Qelaştin. Erê. Qelaştin. Qelaştin çi ye? Yarmak. Parçalamak an jî yarmak. Wextê ku di emeliyatê de kêrê laşê xelkê dixin em dibêjin laşê wî qelaştin an jî zikê wî qelaştin. Ne ji bo wê dirê dibêjê qelaştin. Wekî din em dibêjin qestî. Qestî. Weke qatik. Weke qatix. Qa. Qatix an jî qatik. Belê. Wekî dî qîr. Qîr. Qîr çi ye? Qîr. Qîrên heye yanî çixliq tirkî dibêjin û maneyeke wê dî heye ku bi nav bê çi ye? Kerem ke. Asfalt an jî zift ji bo wê jî dibêjin qîr. Belê em karin bêjin ev taybetiyên alfabeya kurdî hebûn. Hem em bêjin gelek mijarên alfabeyê xilas bûn. Ji niha ji bo vê tiştekî hûn bipirsin heye? Dersa me hate dawiyê. Belê temaşevanê hêja îro jî dersa me xilas bû li vê derê. Em li ser hinek taybetiyên alfabeya kurdî sekinîn, li ser sêçar tîpe em sekinîn. Heta bernameyeke dî em ê ji vê derê dîsa berdewam bikin. Heta hingî bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.